Li gundekî piçûk ku tenê 15 mal lê hebûne min çavê xwe vekiriye. Ew çax li gund ne rê ne jî ceryan hebûye. Dema ku têm dinyayê salê min di kimlik de du salan mezin tê qeydkirin. Ev qeydkirina mezinbûnê di pêşerojê de di jiyana min de wê zafî tişta neyînî bikira. Emrê ku bi neyîniyê dest pê kiribû, niha ketiye derdora nîzîkê çilî. Ji gelek riyên zor û zehmet de derbas bûm. Em tev jî derbas dibin. Îro min dîsa fêm kir ku her riya zehmet de ku mirov jê derbas dibe, ew rê tecrûbeyeke din dide mirovan. Îro li Tirkiyeyê belkî jî li Rojhilata Navîn saziya herî bi qedr û qîmet de di karekî rûmet de dixebitim. Îro divê ji her gavî zêdetir bixebitim, bixwînim, hîn bibim, meraq bikim, tiştên ku dibêjim ez ji xwe zanim divê dîsa dubare bikim. Îro ji çar zanîngehan mezûn bûm. Hêja di serê rê de me. Di vê rêya zor û zehmet de gelek qehremanan destek û hêz dane min. Fêdekariya ku wan bi min kirin nayê dayîn. Ez bawer im ku mezûnbûna min wê kêfa wan jî pir anîbe. Ew çawa bûn qehremanên min, mecbûr im ku ez jî bibim qehremanên hin kesên din. Do çawa be, îro jî wisa. Îro min dîsa car din fêm kir ku ne hewce ye mirov hewqas zanîngeh bixwîne. Heyat ji xwe mektebek e. Îro hin dîplomayên min hebin jî mesele ew e ku mirov dîplomaya însanê baş werbigire. Zanîngeheke ku dîplomaya mirovê herî baş dide tune ye. Lê heke hûn xwediyê qehremanên herî baş bin, ew çax hûn ê bibin namzetê dîplomaya mirovê herî baş jî. Îro min dîsa fêm kir ku wexta min got ez êdî zane û şareza me, wê çaxê têk diçim û diqedim. Ji bo serkeftinê divê hin zêdetir bixebitim. Îro min dîsa zanî ku tu serkeftinek ne tesadufî ye. Silav li qehremanên min û li qehremanên dinê re.